وزیرا بەڕەوانیە یا ئەڵمانیایە کۆبەریە چەند ڕۆژان پێشبینیە ئاواکردنا دەڤەرەکە ئەولەه لە کوردستانە سووریە دبن سەرپرشتیەکە ناودەولەتیدا لە شوونە تورکیەدا کردبوو جارەکە دن دبێژە divê planeke din li cihê rêkeftina Rûsyê û Tirkiye derbarê Sûriyê weredanîn. Engrid Kramp-Karrenbauer, wezîra Berevaniye ya Almanyayê korêbera Partiya Xristiyanî ya Demokrat e lê cihê rawêjkara Almanyayê Angela Merkel roja şembiya borî ragihand û got pêwîstiya me bi planekê heye cihê rêkeftina Sûçiyê bigire û her endamek di hikûmeta Almanyayê de kar li ser wê yekê dike. Ajansa Rusya Today li serzarê Karrenbauer nerîna wê di rêkeftina Tirkiye û Rûsyê de veguhest û got di nerîna Karrenbauer de rêkeftina têgihiştinê ku li Sûçiyê di navbera Erdogan û Putin roja 22 Oktoberê hatiye imzekirin dê tu çareseriyên demdirêj li Kurdistana Sûriyê durist neke. Wezîra Berevaniye ya Almanyayê roja 23 vê heyvê pêşbîniya avakirina devereke ewleh li Kurdistana Sûriyê kir û daxwaz kir dever dibin serpiriştiyeke navdewletî de be li cihê ku Tirkiye bi tenê serpiriştiya wê bike. Beriya wê jî Wezareta Berevaniye ya Almanyayê eşkere kiribû ku Wezîra Berevaniye ya Almanyayê dê erêkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser avakirina devera aram li Kurdistana Sûriyê bixwaze. Her wiha rawêjkara Almanyayê Angela Merkel piştevaniya xwe ji pêşbîniya Wezîra Berevaniyê re ragihandibû û li ser pêwîstiya nemana Tirkiye li devera operasyona leşkerî ku niha kontrol kiriye û bi dagîrkerî pesend kir tekez kiribû û amaje kiribû ku ji hemî aliyan ve eger devera aram li jêr serpiriştiyeke navdewletî dibe taradeyekê mezin dê baştir be ku bi tenê dibin serpiriştiya Tirkiye de be û devera aram nayê avakirin eger ne bi biryar ji netewên yekgirtî û li gor terazûya ewlehiya hevbeş be. Her di heman mijarê de Wîlayetên Yekgirtî yên Emerîka roja çarşema borî pêşwaziya pêşbîniya Almanya û derbarî wê pêşbîniyê şandeya Amerîkî li NATOyê kaybêlî hiştî son ragihandibû û gotibû ku divê hevpeymanên wê yên Ewropayê berpirsyaretiya wê deverê li xwe bigirin. Ji aliyê xwe ve Sergî Firşînîn cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyê jî nerîna Moskoyê li ser avakirina devera aram li Bakurê Sûriyê û li jêr serpiriştiya navdewletî diyar kir û weke redkirinê jê re got ku tu sûda pêşbîniya Almanyayê dê nebe.